Belê temaşevanên birêz li ser pêşhateyên Îranê û berdewamiya xwenîşandanan li seranserî Îranê Rojhelatê Kurdistanê radiwestin li gel mêvanê xwe Selîm Zencîrî berpirsê Navenda Hilbijartinan ya Partiya Demokrata Kurdistan Îran gotûbêj dikin. Xêrhatina te dikin birêz Selîm. Di destpêkê de eger tu dawîn pêşhateyên Îran û Rojhelatê Kurdistanê tu bide me xwenîşandan gehiştiye kwî derê kerem bikin. Bi we û hemû bînerên hêjaya ve jî. Di serî de ez dixwazim silav bişînim bo serhildana nû ya gelê Kurdistanê û herwiha gelên Îranê û silav dişînim bo canê pak e hemû pakrewanên ku li wê dawiyê de li serhildana Jînayê de jiyana xwe ji dest dane û hêviya Silametî û tenduristiyê bo hemû birîndaran dixwazim. Li rastî de xwenîşandan ew ku li rastî de eger mirov bêje serhildana ku îro rojê li Îranê de heye gihîştiye hefteya xwe ya çaremîn yanî li hefteya xwe ya çaremîn de ye ku gelên Îranê û yek ji wan jî gelê Kurdistanê li dijî rejîma Komara Îslamî serî hildane li hember ew zulm û zorî û cinayetên ku Komara Îslamî derheq bi gelên Îranê dide meşandin û Kuştina howaneya Jîna Emînî jî bû sedem yan bû bi çirîska taysîna wî agirî li dijî wê rejîmê. Niha em dibînin li piraniya bajarên Rojhilatê Kurdistanê û herweha li gelek bajarên mezin yên din yên Îranê jî weke weke Tehran û Isfehan û Kerec, Meşhed, Qom ewane Xelk li dijî wê rejîmê rabûye û heta vê gavê jî ku em niha bi hev re diaxivin li gelek bajaran de serhildan heye û mixabin jî rejîm jî her weke sirûştê hertimiyê xwe tenê li rêya tundûtîjiyê, tenê li rêya şidetê, li rêya kuştin û birîndarkirina xelkê ve dixwaze dawiyê bi vê serhildanê bîne û careke dîke temenê xwe dirêj bide kirin. Baş e, eger em behsa amarên qurbaniyan bikin, li gorî zanyariyên ber destê te, heta niha çend qurbanî kuştî û birîndar ketine ji aliyê dema ku xwenîşandan ji xwe têne birêve birin ji aliyê xelkê Îranê û xelkên Kurdên Îranê ji xwe Îran rûbirûbûyê van xwenîşanderan dibin. Hejmar, amara dawî ya qurbaniyan eger tu bidime. Belê, pêka amarên fermî serveyê 200 kesan heta niha jiyana xwe ji dest dane ku 40 ji wan li Kurdistanê ne, li Rojhilatê Kurdistanê û ji wan li wê hejmara ku min behs kir 28 zarok in yanî bin temenê 18 saliyê de ne û behsa wê hindê dike bi hezaran kes yanî serveyê 2000 kesa jî birîndar in û bi hezaran kes jî bi heman awayî hatine girtin û destbiserkirin. Mixabin li wê rewşa ku heyî. Bi heman awayî li hemberî li aliyê dinê yanî li hêzên rejîmê jî bi taybetî ew îstilaha ku li nav kurdan de heye kesên kirêgirtî yan xwefiroş ku bi caş tên naskirin li bajarên Kurdistanê gelek ji wan jî ji aliyê gel ve ji aliyê serhildiran ve hatine cezadan û hatine kuştin her li şeqaman de bi destên xalî yanî ew niye ku tenê ji aliyekî ve lê Hêza wan hêzeke newekew e ji ber ku hêzên rejîmê desttijî û hemû çekên germ û silahên modern li destên wan de ne lê serhildêr bi destên vala û tenê bi kewiran. Ber wê hindê heta vê gavê berdewam e lê renge ewe tenê amarek be ji ber ku rejîm heta niha naxwaze amara kuştiyan yê ku ewe be belav bibe lê tê pêşbînîkirin ku amara kuştiyan û birîndaran ji vê hejmarê zêdetir be ew ku min îşare pê kir. Birêz Selîm ji xwe niha te jî tu amaje te pê kir. Te behsa rûbirûbûna rejîma Îranê ji xwenîşanderan te kir. Dixwazim bizanibim yanî bi çi rengî, bi çi şêweyî rejîma Îranê rûbirûbûyê xwenîşanderan dibe? Dirûşmên xelkê dirûşmên aştîxwazane û her wiha hatina ser şeqaman ya xelkê hatineke dikarim bêjim aştîxwazane ye. Yanî daxwaza heq û hiqûqê xwe dikin. Li gel vê ku em niha dibînin li hêdî hêdî roj bi rojê dirûşmên wan radîkaltir dibin û dikarim bêjim tewahiya rejîmê bi armanc girtine. Yanî Veliyê Feqî weke rêberê Komara Îslamî bi armanc girtine û dixwazin ku ew rejîme bê herifandin. Lê li hember de rejîm bo newê ku xwe biparêze, temenê xwe dirêjtir bike û çarçoweya vê nizamê biparêze, hewl dide ji her rêyeke mumkin li rêya silahên germ ve hewl dide dawiyê bi van xwenîşandan yan vê serhildanê bîne. Ber wê hindê ev dibînin li bajarên cor bi cor renge hindekî ciyawaziyan hebe li Kurdistanê û li cihên dîke ku neteweyên bindest tê de dijîn weke Belûçistan, weke ew cihên ku Ereb tê de dijîn û her wiha Kurdistanê jî şidet û tundûtîjiya rejîmê gelek zêdetir û hovanetir e. Ber wê hindê her hefteya derbasbûyî ku me dît li Zahidanê de ku Belûç vê derê dijîn, neteweya Belûç, nêzîk bi 100 kes li yek roj, roja înê de hatin kuştinê. Yan li Kurdistanê duh jî heta duh jî li Kirmanşah, li Mehabad, li Sine yan Senendej, li gelek bajarên di dîsa mixabin me qurbanî hebûne. Hemû ew ne. Lê ya herî girîng ew ye ku gel vê gavê, vê carê bi vî awayî, bi îradeyeke gelek bihêz û polayîn ve dixwaze dawiyê bi vê rejîmê bîne. Rejîm jî siruştî ye ku bona parastina xwe bo her çekekî, bo her ebzarekî dest biriye û dixwaze mana xwe garantî bike. Lê ez pêşbînî dikim ew rewşe eger her bi hev berdewam bike, rejîm şiyan yan karîna serkutkirin yan tepeserkirina xelkê êdî namîne. Ji ber ku hêza wê berbilav bûye, nizane li kîjan ba, li hemû bajaran ku em dikarin bêjin serhildan heye vê gavê. Birêz Selîm, te destpêka axaftina xwe de te got şoreşa miletên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê roj bi roj berfirehtir dibe û bajarên din li xwe digire. Wek niha nûçeya me jî dihat, niha xwenîşandanên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê gihiştiye sekterê wizeyê. Ev yek wê heta çi radeyekê bandorê li xwenîşandanan bike? Xala ciyawaz ya vê vê serhildana vê carê li gel yên berê jî rast li vê derê de ye. Niha em dibînin ew sekter bi xwe girtiye. Du rojan berî niha me dît ku li parzîngehên neftê yên li Abadanê û li Bûşêhrê û her wiha Eselûyê ewana hemûyan Karkerên vê derê man girtin û heta xwe dirûşmên wan jî bi heman awayî dirûşmên xelkê ser şeqamên bûn. Ewan jî daxwaz ji vê dikirin ku ew rejîme êdî nemîne. Ji ber ku kesên ku li ser şeqamê ne kesûkar, bira, xwişk û birayên wan in. Lewma niha hêdî hêdî pêşbînî tê kirin eger ew rewşa wiha berdewam bike yanî sektera vuzeyê yan ya enerjî û vejenê bi xwe bigire, Şikesteke mezintir bo rejîmê tomar dike û rejîm renge êdî nekare li ser lingê xwe bisekine. Bi heman awayî li asta navneteweyî û derve jî welatên biyanî jî em dibînin ku roj bo rojê cuda ji wê ku xelk xwenîşandana li bajarên mezin yên welatan de dikin û mîdyayan jî bi girîngî ve mêzeyê vê mijarê dikin. Bi heman awayî welatên din jî baykot yan tehrîmên dîke bi ser rejîmê û berpirsyarên vê de sepandine û ji wan weke Kanada, weke Amerîka, Yekîtiya Ewropayê gelek welatên din. Niha eger caran mijara navokî yan ya pirsa etomiya Îranê mijara sereke be ya gotûbêjê digel welatên Ewropayî û bi am rojavayî, niha duh meselen berpirsê wezareta yan berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê radigehîne dibêje vê gavê Serhildana ku li navxweyê Îranê de li hundirê Îranê de heye bo me li mijara yekem û li ewlewiyetê de ye. Yanî rêketina navkî ketiye perawêzê mirov dikare bêje. Ber wê hindê bala cîhanê bi temamî kişandiye bo aliyê xwe. Piştewaniyeke navneteweyî jî heye rast e weke dewlet weke ewana ne lê raya giştî ya cîhanê mirov dikare bêje vê gavê gelek ciyawaztir Li carên berê li gel serhildêr û xwendkanderên Îranê de ne. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Selîm Zencîrî berpirsê Navenda Hilbijartinan ya Partiya Demokrata Kurdistan Îran îro di mêvanê me bû li ser pêşhateyên Îranê û Rojhilatê Kurdistanê zor spas li ser zanyariyên ku te dane.